Gefere jî em wek mîrê Êzdiya, wek civata ruhaniya Êzdiya vêt îro jî em helwîstekî diyar keyn beramberî evê rewşê. Dê karê me yî berdewam bitin da ku ew tiştê derheqê me hatiye kirin bi cînosayd bête li qelemdan. Dê karê me yî berdewam bitin da ku xelkê me bi serekî bilind careke dî bi zivirne Şingarê li gel fursêt şolî û xizmetguzariya û ragirtina emnîhî emnehiyeta Şingarê. Dê karê me yî berdewam bitin heta ku ew hestîk ne yêt wan gorêt bi kom da têne parastin û bibne dikyomentek ye berçavê dinyayê xirê li ser cînosayda derheqê me hatiye kirin. Dê karî berdewam bitin. Û hêzêt hevpeyman û hemû dewleta li dinyayê ku harîkarêt me bin bo rêzgarkirin û qurtalkirina Êzdiyêt me kîj û kurêt me êt ku heta îro di destê dijmina da. Em berdewam în sererayî vê cînosaydê em daxwaza mafêt xwe yêt siyasî dikeyn di Kurdistanê da û di Iraqê da. Û berî hindî, berî niho biryara mîrî û civata ruhanî, me seredana hemû serkirdên siyasî kir li Kurdistanê ji ber bi destveînana kotayê, çengû me baweriya hey hebûna me di berlemanê Kurdistanê û Iraqê de dê mafêt me yêt siyasî bi dest me êxitin, hîvîdarîn karê me dîsay berdewam bit bo vê hindê. Da ku mafêt me yêt siyasî, em hejî hindeyne ku me mafêt siyasî hebîn. Em xudanêt qurbaniyêt mezin în. Em ew în yêt ku cînosayd derheqê me hatiye kirin. Em ew în yêt ku me robarêt xûnê rêtîn. Vêt beramberî vê hindê, mafêt me yêt siyasî, mafêt me, vêt riftar, teamul gel me bête kirin, ib mirovayetî, ib wicdan, Riftar gel me bête kirin bi rengekî mirovayetî û însanî.